Belê temaşevanên hêja, anha jî em girêdayî Mêrdînê li herêma Sultan Şêxmûs in, li cem Doman in. Wek her gelan me xweste em jiyana wan, çanda wan û dîroka wan hîn nêzîktir di em bi we re bidin naskirin. Gelê me yî li vir wek koçeran dijîn, lê belê çandekî wan î cûda, zimanekî wan î cûda heye û ji wan re dibêjin dom. Ka werin em bi hev re jiyana doman Bin hîn nêzîktir de bi we re bidin naskirin. Hede tu karî xwe bide naskirin navê te çi ye, tu tu ji ku derê ye, tu karî nekî qala xwe bike. Navê me Huriyet e û em ji Qizildepe ne û hawê dibê em em çolan e vayê em li vir in işte em çadira de ne û em feqîr in û duruma me jî tune yê îja em gêçima xwe li kêrê ve em gêçima xwe dikin. Yanî hûn niha ka li vir havînî hûn derkenin û payîzî diçin derek din. Em derî tên vira, em başqa gunda derin û em teyî dikevin zistanî em derin melmeketê xwe. Îca te xaniyê kirê yê û em ji xwe re kirê de ne. Belê yadê. Hûn debara xwe ser çi dikin? Yanî hûn heywanên xwe hûn heywana xwe. Heywanê me tune ne. Ne heywan e, ne pez û ne dewar e. Îşte em emrê Xwedê ji xwe re yaşamîş dibin. Baş ye dê. Hûn çend kes li vir dijîn? Em? Sê çar malê me ne. Ji aîle ne gişa. Yanî. Giş malbat in. E, merivikî ne. Baş ye dê. Ya dê gava ku mere dinere rastî jî jiyanek wê zehmet heye. Yanî em bêjin li vê derê tiştên ku em dervê bajara wext em dibînin li vê derê gelek tiştî hûn kêm in wek jinekê hûn li vê derê Hûn rastî ji wan ez bawer im hûn zehmetiyan dikişînin. Wek em bêjin mekîna çeka, wek em bêjin a firaxa yanî em bêjin a hindira. Yanî hûn di wî milî de hûn zehmetiyê dikişînin wek jinekê hûn çawa digerin, hûn çawa tev digerin. Tu karî piçkî qal bikî? Ne firin heye em tê de nan lêxin, ne makîne firaqa heye em desta dişon. Em cilê xwe bi desta dişon, firaqê xwe bi desta dişon, nivînê xwe bi desta dişon, tejê xwe bi desta dişon. Yanî tu çi bixwazî dest e. Pî baskê me yî. Belê belê. Di wê aliyê ku mesela em bêjin kî wek jinekê hûn çend kes hûn bi hevdû re hûn kar dikin em bêjin hûn cila bi hevdû re bişon. Hûn çawa dikin? Qîz mîzê me ne, alî me dikin û her kes karê xwe dike. Her kes cilê xwe dişo. Baş e yadê. Em karin wekî din ê tu karinekî qala vê derê bike. Hûn dirin aliyên çolê wan de hûn piştiyan wan hûn dikin? Yanî êzinga dikişînin. Erê erê tînin ji bo zivistanê bi soba dadidin. Yanî sobê xwe datînin, bi kera derin, bi hespa derin, makîna derin. Hene heywanên we ne erê? Erê erê hesp mesp hene qantir mantir pir in. Kim em karin te hinekî nas bikin? Navê te çi ye? Navê min Merwan e. Mervan tu wek ciwanekî li vê derê emrê te çi qasê ye? Ê min 19 ye. Tu 19 salî ye. Pir baş e. Wekî din wek te ciwan li vê derê henin? Henin çawa henin ener malin yanî çûnin kabê îş mîş ew. Diçin kar wextê ku payîz tê? Ew payîz tê gidan kar mar yanî îş mîş şixulin. Yanî ji bo dê bavê xwe xwedîkirina xwe ji bo zivtanî ew bo karbûna xwe yanî. Baş e. Hûn gava ku havîn tê tu jî diçe payîz tê? E, ez jî derim çawa derim Îstanbul wan. Hûn çi karî dikin wan deran? Em li ra saz maz lêdixinê. Em saz lêdixinê. Baş e. Tu ji kengî de saz lêdixîne? Wala va 5 sal e. Baş e, pir baş e 5 sal e. Tu kesekî pêş te kire yan jî tu ji ber xwe ve elimî? Ez ji ber xwe ve elimî me. Ez ji ber xwe ve elimî. Te çawa rahişte te wisa lêxist? Yetenegek pir mezin e. Sêlek bû min lêxist. Ez daha pê çi xweşim gelişmiş bûm ez elîmim. Baş e. Tu kîjan zimanî dibêje? Strana ji tu dibêje ne wisa? Ez kurmancî dibêjim stran yanî. Bêtir tu bi kurmancî dibêje. Erê were ez zaten kurmancî. Her stranê min giş kurmancî. Ez kurmancî dibêjim. Baş e. Li vê dera gava ku hûn wextê havînî tên vê derê tu alîkariyê bi çi awî bi malbata xwe re dike? Ya ew kêfxweş e yanî em dixwazin dê bavê min kêfxweş bibe em bi wan re kilam ji wan re dibêjin em rûdinên sohbet dikin ew were ê me. Çîrokan dibêjin. Çîrokan dibêjin erê were ê dewrê. Baş e. Çîrokê me zaten ev dê bavê me caran ji me re dibêjin û wa çîrokê berê dibêjin zemanên berê em ji wan guhdarî dikin kêfxweş dibin. Baş e hûn ê jî ji zarokê xwe re bêjin ê wisa dewam bikin. Were dewam bikin heya kî ew geliştirmiş dibe ku çîrokan. Pir baş im. Tê karibe ji me re stranekê bêje? Çawa em karin bêjim? Tamam. Kerem ke. Dinya min dibîze jiyan bê te şanaz e. Heyronya min dibîze jiyan bê te şanaz e. Evîna xwe tînim ziman bi deng û tembûr û saz e. Evîna xwe tînim ziman bi deng û tembûr û saz e. Tu giyayî li vî canî xwediyê dilê min î canî ew gotinê ji dil dawe ji bo te dikim diyarî ew gotinê ji dil dawe ji bo te dikim diyarî. Heyronya min ez gune me ger tu nebî ez tune me. Heyronya min ez tune me ger tu nebî ez tune me. Dema weste dibînim yar dil şad dibe ro dikene. Dema weste dibînim yar dil şad dibe ro dikene. Navê min navê min Fadil e û bi vay vay nede royê me bişe rojê me li viran e. Li viran e sêlekê me derine ji xwe di parsê dikin, digerin. A ev tînin nan man tînin zarokên me pê xwedî dikin. Ev başka kam çav kin. Hûn Xwedîkî me tune yê. Wela xwedîkî me tune çi ki derkî me tune yê ke bi dest bavên me. A ev kamê çav kin. Hûn havînî li vir in, hûn payîzî jî hûn diçin cîkî din ê ne were, hûn diçin ku derê di? Em havînê min dora Çinarê ne ma ji daxayên evan dera nan wek nima em der ku em na çi dera jî wele. Apo hûn aboriyê xwe bi ser çi dikin? Yanî hûn kar û barê we çi ye? Hûn vê gava ku hûn cê ku hûn lê dimînin hûn çi karî dikin li wê derê? Wele em li cêrê dimînin em ti karî nakin em derin nav tirka mirka em dişixulin ji xwe carê tînin xwe pê xwe dî dikin a ev e başka wekî din em Em ti karê jî nakin. Ciyê ku hûn lê rûdinên dimînin giş çiya û bar in ne wisa giş çiyan in. Erda vekirî ye. Erê çiya yê şerbê me dem deja ca tên çiyê em derin deştê em avî hawî em ji xwe digerin. Em xwe em xwe xwedî dikin ha. Ave yê. Yanî em gava dinerin hûn ji bajar jî dûr in. Em bêjin wek klîmayê wek wekî dinê di milê teknolojiyê de hûn yanî hûn bi kar nayên hûn teknolojiyê bi kar naynin rastî jî vêya jî bala me re dikişîne. Yanî hûn zehmetiyên dikişînin yan hûn ji vî alî jî de hûn kêfxweş in? Na wele em zehmetiyê dikişînin. Ma ji ku me em kêmxweş in. Wele em zehmetiyê dikişînin ew dikin em bi serekê xwe ew dikin. A ev a. Erê welle. Apo tu karî nekî qala çanda xwe bikin, dîroka xwe bikin hûn ji çend bavka de hûn hatin we berê bavkên we berê çi dikirin, we kilam digotin, hûn diçûn daveta de, ziman alê ziman de. Bavkê me berê jî ev bû, em wa bûn, em di şikefta de ya şemîş bûbûn, ba kalkê me, teyî bavê me di şikefta de ya şemîş bûbûne, ew bûne heta heta giştî vê derê qetê. A ev warê. Tişkê wan tune bû, erdê wan tune, milkê wan tune, ka feqîrê çav kin, mecbûr ji xwe re bigerin. Belê, belê. A ev a. Erê welle. Di aliyê ziman de hûn siqintiya dikişînin apo? Erê ma zate ma ma çawa siqintiyê alî ziman de nakişînin ma. Ê ê domaniyê divê divê bicese vî tanî dibe her bicese vê kuriyê wer vê malê a vî hawî em dibêjin. Yanî kesên ku mesela wek we jiyana xwe vî rengî dewam dikin wek em bêjin vî zimanî giş dizanin? Belê em çawa me dizanin giş em giş dizanin vî zimanî em. Yanî we dixwaste mesela em bêjin mektebên bi vî zimanî hebin, bi vî zimanî hûn karibin perwerda xwe bibin, zarokê we nezan bê perwerde bibin. Wele deya deyan di vê zemanê de zimanê me ê zimanê kurmancî ye em bixebetin başqe. Erê ya. Me dixwest yanî bi vî bi zimanê xwe hûn perwerde bin. Erê ya bi zimanê xwe perwerde dibe erê wele. Eynê werî wele bi zimanê xwe gere me ew çê bikin. A ev. Navê viya çî navê viya çî? A viya viya navê viya navê viya mene ye. Mene. Mene. Mene paniyê a şerbê me. Qelîfeyê, Dendîleyê, a bi vê hawî ya vana. Vana giş navê nan in? Na. A mene nan e. Û dendîle şekir e. Û qelîfe goşt e. Erê û şerbê bi şixwe pirange ew ya birinc e. A bi vê hawî ye. Pir baş im. Apo me gava got tu dihate me dîte te kew bi te re hebûn. Erê. Kewê dibên çi jê re kewê? Zimanê me dibe bi kur. Zimanê me dibe bi kur û bi tê kurmancî jî dibe kew. Tu çilo diçe seyda wan, tu çisa wan zev dike, tu dixe wan qefesa, tu çi dikarî biçekî qal bike? Wele em darin bi dehfa em darin, em we qefesa dihatînin kewê girê didin û em dehfa ber didin kew tê daliqê. Di wan dehfa daliqê em radibin em berra didin. A vêya wî. Tu wan digirî tu paşê jî wan berra didin. Em berra didin wan. Ji bona çi? Zewqê, ji bo zewqa me re ye a. A ev ji bo zewqê ye a. Kêfa te ji wan re tê. Erê kêfa me re tê, zewqa me re ji wan tê, ev vê awî tên, vê awî a. Belê. Tu çend kesa diçin bi hevdu re? Wele em carê em û sê çar heva bi hev re darin, em û pênc şeş heva bi hev re darin. Seydê a bi vê awî. Carê me re tenê dare, a bi vê awî em darin. Wextê seyda wan kengî ye? Kîjan wextê hûn diçin? Serê biharê ye. Serê sibat û adarê de ye. Avê avê. Hûn diçin bajarên wekî din ê em bilên Milê Heqarê, Şirneq diçin wan derana jî seydê. Em derin da Êxdirê wan, hinda Qaxizmanê wan, Zozana. Em li we jî em kewa dikin. Eyn li wir jî ca ber didin. A wer dikin. Ji bo zewqa xwe em derin. Baş e. Niha ka kewê te hene? Erê wele hene. Sê heb in. Sê heb hene û yek marî yek du heb jî dîkin. Ew firotina wan jî biha ye ne were? Ê seydê bi baş bi yanî bi milyarkî milyar û nîvkî derin. Û ne baş bi ji xwe zar 50 milyonê jî nake. Belê tu ji bona pira yan jî ji bona firotinê tu vî karî nake ji bona kêfa te ji wan re tê. Kêfa min ji wan tê ma ji bo ne ji bo firotinê û ne ji bo evê yî. Ça ne baş min jî em çolê wan bera didin. A wer dikine. Yanî ji di aliyê mesela gelek heb dirin wan dikujin jî yanî xwezayê jin qetil jî dikin. Gerek heb tiftê dikujin wele tifingê dikujin gerek heb. Tu çilo lê dinere apo gerek çilo bikin? Wana ê tifingê dikujin. Ê tifingê dikujin gerek nekujin. Gune ne. E gune ne. Dixwin ew wana dixwin ew. Yani ben neslê wan jî hindik mayî xelas bi ne were? Erê wele hindik mayî xelas bi wan. Îja gune ne gerek nekujin ew bikin eke zewqa xwe kirin bigere berdin. A gere were bikin a. Baş e apo rastî jî wisa ye yanî neslên wan jî dê hindik mayî xelas bibe û em bêjin xwezaya xwe jî gerek em qetil nekin, em nekujin. E wele gere me re qetil neke. Doxirî eyn werî. Gere me qetla wan neke. Spas dikin apo sax be. Ji bona me we nas kir em gelekî kêfxweş bûn. Ana li salan ser çavê me re hatine ser sera re hatine win. Merhaba. Merhaba. Hûn çawa in? Baş im. Baş. Navê te çi ye? Almez. Almez. Ê te? Ezo. He? Ezo. Ê te? Yıldız. Yıldız. Ê te? Nermin. Nermin. Te? Zeydan. Zeydan. Ê te? Serkan. Ê te çi ye? Egîd. Ê te? Lokman. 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 Navê we gelekî xweş e. Navê min jî Sema ye. Ka ev ser çavê xwe we çi çêkiriye wisa? Ne makyaj e. Makyajê de ev çi ye ev vana? Qelem. Qelem. Xwe bi qelem çêkiriye. Hûn ji kê elimîn vana? Ji xwe elimîn. Ji xwe. Pîrikên we, dayikên we jî çêdikin wisa? Yanî can em dibînin wisa vê dera wan ew nuqtik hene. Wekî ku we çêkiriye. Çêdikin. Zemanê berê çi dikirin? Hûn ji wan elimîn? Baş e. Ka te gotibû navê te çi ye min ji bîr kire? Yıldız. Yıldız. Yıldız hûn li nava rojê de yani em bêjin hûn wextê hûn sibehê zû radibin hûn çi dikin tu hûn û hevalên xwe hûn çawa dikin li vê derê dikare qal bike? Şer dilîzin. Hûn tenê dilîzin? Hûn kîjan lîstika dikin? Kîj navê lîstikê we çi ne? Şengê kuşî. A kuşî dilîzin. Kuşî? Ê çavgirtinkê lîzin. Çavgirtinkê dîzin. Pir baş. Çavgirtinkê çawa ye? Tu karî ji me re qal bike? Çavgirtink çilo ye? Çavê xwe Çilo dikin? Çavê xwe digirin te tepkal wan dixî divê te zev dikin. Zanim jî. Xwe tu bêje ji me re. Çi dikin? Divê çavê xwe digirin xwe dixin û nekare xwe veşêrin. Xwe vedişêrin. Wisa dewam dike ne wisa lîstik. Hûn alîkariya dayika xwe dikin? Ka tu bêje. Hûn çi dikin? Firaqê wan şomala wan tev dikin. Pir baş e aferin ji we re. Zarok in rastî jî jê hatîne ne wisa? Gelekî baş e. Hûn zimanê navê zimanê we çi bû min domanî. Hûn domanî dizanin? Ka her yekê hevokekê ji min re bêjin. Tamam. Her yekê hevokekê bêjin. Tişkî tavî. Tişkî tavî çi ye? Nê dibe ji kêrayê. Tu bêje. Destgirî. Çi ye? Dibe yani her malê. Pir baş e aferin ji we re. Pişo min cê da kexetê. Min cê da kexetê. Ew çi ye? Dibe navê te çi ye? Baş e. Bi destgirî. Ew çi ye? Yani her malê. Malê. Tamam ez diçim malê. Ka tu bêje. Tişkî tavî xetê. Tişkî tavî xetê. Çi? Ne tu ji çêrayî. Ez ji ku me? Wisa dibêje. Tişkî. Ji aliyê we me hema. Ka tu bêje? Ew nizane bêje. Ka tu bêje? Zanim. Tu jî nizane. Çima? De tişkî navê Demîre bê. Egî tu bêje. Tişkî tanî dê deverî. Ya tişkê rê. Ez ji ku derê têm? Ez ji Qoserê têm. Zarok no kî ji we strana dibêje? Û kelama dibêjin? Stran dibêjin. Tu ji me re giş bi hev re bêjin. Tamam hadi bi hev du re stranekê bêjin. Ka bêjin. De ka bêjin. Tamam hûn zanin. Hûn kîjan dibêjin wê bêjin. Tamam ka bêjin. Şingalekê ferman rabû gelê Kurda hatin kuştin perîşan bûn bi hez dîsa xwîna wan bi erdê de dijandine ev meleta dîsa xwîna wan bi erdê rijandine xwîna wan Tamam spas dikin sabe devete sabe. Kam bêjin. Kobanî ro rengîn e dişewite laş bixwîne esrê çavan dibarînim ax Kobanî. Dibê ax Kobanî ax Kobanî. Berdewam ke xem neke xem neke. Esrê çavan dibarîne ax Rojava. Tu strana jî dibêje? Tu ji ku derê elimî tembûrê xîne ro hat? Xeber elimî. Xeber elimî. Aferim ji te re. Ka tu ji me re tembûrê xîne stranekê jî bêje. Tamam? Ka kerem ke. Ay felekê. Bira werim ya lêxê. Ay felekê bêje. Bira ya lêxê. Bira werim Tu zanî çav ke. Gava got te lê xiste tamam. Bisekinin tembûra xwe bisekinin û bêje. Û paş stran te xelas kir îca tembûrê dewam bike. Wisa bike. Çi te zanibû? Perçê zanime lêxê kelam dikare bê. Ha parçayê nizanim. Tu kîjan perçe zanî? Ev ez zanim. Tamam lêxine.